Civîna damezrînera Meclisa Zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûriyê îroj di roja xwe ya duyemîn de li bajarê Reqa bi dawî bû. Civîn bi beşdariya hevserokên Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweser nûnerên ji Zanîngeha Rojava, Şerq û Kobanê, Hevserokatiya Desteya Perwerde û Fêrkirinê duh li Zanîngeha Şerq hate lidarxistin. Di roja yekemîn a civînê de meclisek bi 20 endaman ku nûnerên meclisên her sê zanîngehan Desteya Perwerde û Fêrkirinê ne hate kirin. Hate ava kirin. Her wiha Mîdya Hemşo û Xelîl El Elî weke hevserokên meclisê hatin hilbijartin. Îro jî mekanîzmeya girêdanê di navbera meclisa zanîngehan de hate xwendin û erê kirin. Ev civîn di çarçoveya cîbicîkirina xalên hevpeymana civakî de hate lidarxistin. Ku em civaka xwe ava bikin, bi rê bikin, bi zanist bikin, bi zanîn bikin. Fel vê de jî rolek pir mezin li pêşiya me heye. Ji xwe di hundirê van du rojan de jî gelek kar û xebat tê de hat meşandin, gelek mijar hatin tê de giftugokirin, nîqaşkirin. Ve di encamê de meclisê meclisê yê zanîngehan yê Bakur û Rojhilatê Sûriyê de tê de hat avakirin. Yê ku ew meclis ji du hevserokan pêk tê, yek jin yek mêr e û nûnerekî yê jin tê de heye, em bêjin du nûnerê xwendekara tê de hene û Hevserokên zanîngeha jî ew jî nûnerê zanîngehê xwe dikin li hundirê vê rêveberiya giştî ya di meclisê de.